Cî mencenan û cî mirîşkan e. Mirîşkê me jî umeyat in. Umeyat em hêkê wan mirîşkê me hêkan dikin. Em hêka wan dikin em mefqesê. Mefqesê piştî çêlik derketin em li 109 mencenan bela dikin ên dorê Kobanî. Riya bazarê saet dorê dide teyare lê xist û madî me ên zirarê me pir çêbûn dorê 60,000 dolar zirar gihîşte me. Û li vê derkê jî melefe hûn dibînin melefê me olî ne. Ên tiştekî me ew tune gişkî olî ne. Tebrîdê me û heraqê me ew ê me gişkî olî ne. Û terê lê xist ew ê me gî xerab kirin. Yanî zirarê me ku zirarê giştî me dorê 60,000 dolar gişte me zirar. Bi derê giştî mencenê di vê yekê de em bêjin heraqene xerab bûn. Ji xitmê derketin ewno tebrîda me hebû. Tebrîdê me Yanî derecê heratê çiqas germ dibû me ser bîstan eyar dikir. Kî bîstan bîtir ro nedibû ne dad ket. Melefê me olî bûn. Yanî ser kerebê me ew didan wana. Êm didane mirîşkê xwe ew ê. Wekî xerab bû. Hingara me gişkî şeetiya û şefatê me hebûn. Şefatê me gişkî şeetiya. Yanî tişta ew yên xerab hebûn tiştekî xwe ser ew nemayî. Û di vê yekê yên em ên mencenê me ji niha ji xitmê derketiye. Em nikan yanî yardimî milet bikin miletê me yê Kobanî.